Wê li gel me be berêz Newroz Oysal Aslan, parlamentera Dem Partî ji Colemergê li gel me ye. Berêz dema we xweş be. Niha hûn ji çalakiyê vegeriyan, çalakiya we li ku derê bû? Armanca çalakiya we çi ye? Baş merhaba rast e. Em çalakî duh û pê de me dest pê kirine. Çalakiyên cuca cuda cuda hene. Sedema çalakiya me ew e ku dewleta Tirkiyê li bajarê Colemêrgê piştî hilbijartinê hevşaredarê me ji peywîra wê dûr xist û li hemberî wê parêzgehê bajarê Colemêrgê weke qeyûm da îlankirin, biryara qeyûmê hate girtin. Li hemberî vê weke gel, weke partî em duh li taxa li kolane bûn, êvarî jî me demên dereng heta vê saeta em li pêşberî parêzgeha bînaya parêzgeha Niha jî çalakiyê we hene? Niha jî çalakiya me berdewam e, em weke parlamenter wê derê ne. Saet duduan jî wê hev Serokê me yê Giştî Birêz Tulay Hatîmoğulları û heyetek partiyên li Tirkiyeyê de mîna CHP, tîp, MEP, ESP, Devrimci Partî û SYKP tev de wê werin vê derê daxuyaniyekî giştî. Yanî gelek hilbijartin tevlî wan nerazîbûna bûne. Birêz Newroz derdora şaredariyê hetanî niha girtiye? Dema nû biryar hatî standin nêzî 20 metre hatibûn girtin lê niha tevahî kolan hatiye dûrpêçkirin û çûnûhatin li kolanê de tune ne. Hata nahêlin kesê ku kedkarên yanî wê kolanê de karê xwe dikin nahêlin ew jî tevlî wê kolanê bibin. Ew kolan tevahî girtine nahêlin em jî bikevin wên kolanê de. Me li serê wê kolanê li hemberî parêzgeha Colemêrgê me dest bi rûniştina dandina xwe kiriye û ne tenê ew der îro avahiya me û nava Colemêrgê de gelek kolan û tax de jî hem kesên sivîl hem jî wê li unîforma weke bi asta ewlehiyê lê belê rasterast ji bo dorpeçê û ji bo hewldanê gel werin sekinandin niha bela bûne. Baş. Berêz Newroz, metirsî li ser şaredariyên din yên Bakurê Kurdistanê heye ji bo nêdayîna qeyûman? Mixabin hene ji ber ku dewleta Tirkiyê li Wanê ceriban, li Hîlwanê hilbijartin dubare kir, îro li Colemêrgê ev biryar stand û biryara ku hatî dayîn de çiqas biryarekî hiqûqî bidin nîşandan, lê belê hiqûqa Tirkiyê de jî prosedûra vê tiştê ku bê cih bê anîn ne ev e. Vê hiqûqiyekî mezin tê meşandin û eger li hemberî vê dewleta Tirkiyê Sihûyekî adarê aqil nestandibe li Wanê, li Hîlwanê aqil nestandibe ku îro ev biryar hatibe standin. Erê em bawer dikin ku biryarekê yekane bê û bixwaze rewşa gelê me, rewşa partiya me bidin dîtin yan jî rewşa seknê muhalefetê bide dîtin. Lê belê niha ne diyar e wê berdewam were yan ne wê. Baş, li ser kîjan şaredariyê zêdetir metirsî heye? Em nikarin tiştekî wisa bibêjin ji ber ku bi asta hiqûqê de tu şarederiya me de tu pirsgirêk tune ne. Heta ku metirsiyek, heta ku xetereyek li hemberî vê hebe. Yanî ew tiştekî keyfiyetek wisa ye ku li gorî xwe kîjanê bixwazin biryarekî wisa bistînin. Ji ber ku firsend, ji ber ku rewşa tu şarederiya me wê derfetê nadî ku biryareke dûrxistina qeyûmê bê dayîn. Ji nerazîbûnên ku we nîşan dan ji xwepêşandan û ji gotarên we hetanî niha ti bersivek ji bonî wan daxuyaniyê we hatine ji aliyê peywendîdar? Na, ji ber ku kesê ku ev biryar standin parêzgeha Colemêrgê bûye qeyûm. Kesê ku parêzgeh pê ve girêdayî Wezareta Karê Hundir de ew berpirsyar e, heman demî wê ev biryar daye. Bi asta hiqûqê de tenê tu dikarî dozê vekî. Roja yekem duh ev doz hate vekirin, lê belê ev doz mehekê de, salekê de, du sala de, sê sala de dawî bibe ne diyar e, mû nikare bendavê bimîne û heman demî hevşaredarê me îro bin çav de ye. Yani ev roja wî ya duyemîn e bin çav de ye û sibe jî doza wî heye. Hûn agahdarî rewşa wî ne berêz Newroz? Em agahdar in, parêzerê wî çûn pê re hevdîtin kirine. Hêja jî li ser doz li ser vê rewşê biryara veşartinê hatiye dayîn. Ji ber ku navaroka wê em jî nizanin çi ne. Lê belê dozekî ku berdewam kiriye ev nêzî 10 sala berdewam dike wê sibe daneşîna wî çêbibe. Ev dewletê ji bo ku vê daneşînê de îhtimal heye ku beraet bibe, îhtimal heye ku biryarekî dî derbikeve li ser vê pêşiya vê biryarê bigire ev refleks da nîşandan. Baş e. Di barê di barê yasayî de hûn hûn dixwazin dozê vebikin? Min fêm nekir bibore. Di buarê yasayî de, di buarê qanûnî de wekû nerazîbûn ji bonî vê biryara ku hatiye derxistin li dadgehê skaleyekê, dozekê vekin? Erê me vekir, me duh vekir zaten biryar gava ku hatî dayîn me doza vê tiştê vekir. Li mixabin li dewleta Tirkiyeyê de dozger, dadgeh, dadgeha mekazagunê li heman tevahiyê mixabin tu bibêjî serbixwe û li asta hiqûqê de biryarê ku bikaribe bide, mixabin li hêviyekî li hemberî vê tune ne. Ji ber wê em dibêjin îrada gel, xwedîderketina gel, xwedîderketin û nerazîbûnê partî û civakê vê rewşê bide diyarkirin. Baş, birêz Newroz di nava doza we de her li ser dozê em bibînin we çi nivîsandiye û daxwaziya çi kiriye? Yekemîn e biryarekî bê hiqûqî ye divê were sekinandin. Divê demildest hevşarederê me were berdan û ev biryara dûrxistinê were rakirin. Ya duyem mekezagun yanî anayasa û qanûn hatiye berûvajîkirin, rasterast nehatiye bikaranîn. Eger ku ev qanûn bihatiya bikaranîn wê wê gavê meclîs nava xwe de wê hevşarederek cihgirê hevşareder wê jê bigirtiya. Ema îro Hemû meclîs kesê ku hatî hilbijartin endamên meclîsê nikarin bikevin şarederiyê de, ew jî hatine qedexekirin, ew jî nikarin bikevin şarederiyê de. Aslında ne tenê hevşarederê me, komple meclîs li asta fîîlî de hatiye feshkirin. Ne tenê biryarek ji bo biryar Ti karmendekî din, ti karmendekî din di nava şaredariyê de li ber destê qeyûm dewam dike, kar dike? Ji xwe hevalên me nêzî du mehe hatine ser kar. Yê ku ji beriya wê kar de cihê xwe digirtin hemû zaten ji xwe bi qayûm re karê xwe dikirin kar dikirin. Yani biryar hatiye standin çi kiriye çi nekiriye nava rojekê de ne diyar e. Yani nû em zanin dest û peywîrê kiriye lê belê biryarek hatibe dayîn ne dabî dayîn niha em nizanin. Belê ew çalakiya nobetê baykot e? Çalakiya nobetê weke protesto yekê ye. Yani tu dikarî bibêjî boykot, em dikarin bêjin protesto. Ji ber ku ev mafekî herî rewa ye lê belê cihê ku em vê rûniştina dandinê jî dikin bi hezaran polîs bi hezaran ewlekar derdora me digirin û kesê ku bixwazê werê ba me kesê ku bixwazê Ez bêjim çapik bide, tilîlî bide, sloganekî bavêje wa bi girtinê re tehdîd dike û ser wan de diçe û tehdayî li wan de dike. We çiqas nûçe dîtin, we çiqas temaşe kir nizanim. Lê belê vê derê de dixwaze rewşekî awarte de îro li jiyan mixabil vê derê berdewam dibe. Belê. Gelek spas ji bo te berêz Newroz Oysal Aslan, parlamentera Dem Partiyê tu ji Colemêrgê li gel me bûyî. Gelek spas.